Merhaba ji we re em kê hero kebab bi betincan çêkin yanê beconê reş û em kê goşt di nav kin di firnê de çêkin pir xweş e. Berê giyo em ê beconê reş hano qut kin wek hûn dibînin. Bes çi her beconkê reş em ê bi tenê bêlin. Manê wana wekî me qut kirî wana bimînê em ê wana goştê ebînin. Kîlok becanê reş e. Wek nîv kîlo peteteyê du petete ne. Nako petete jî me hulîs kirî. Nefs wekî me becan reş qut kirî, petete jî wena qut kin, hew jî pir xweş dibe. Û nako piştî me xelas kirin em ê xwe pê werkin. Û nako em kê dest pê bikin, bikin tiştî hişîn ê em dixwazin di nav goşt kin manê xweştir dibe. Em ê dest pê bikin pîvazê hişîn besekê peloz tamûl kin. Em ê pir hûrik hûrik hûr kin. Û wekî nîv bax bextenî jî em ê nako wê jî hûr kin. Û li vê derê pîvazek hişk me helîs kirî em kê wê jî têkinê. Û bîberik tenê ê hişîn bes ê kê şêrîn bê. Û ê min ji xwarinê tûj hez dikim fe ekê ûsê dikana hişîn tûj tevêkim. Yanî heseb her kes çi hez dike. Û me tiştî hişîngî hûr kir xelas kir û becanê reş û patato li vir nîv kîlo goşt danî xwe jî heye goştî hûr e. Em ê têkin zergek mezin û em ê nako tewabilê em kê têkinê em ê têkinê. Berî em ê nîv kevçe xwardinê xwe yê têkinê û nîv kevçe çoyê bihor û nîv kevçe çoyê jî bîberê sor û nîv kevçe çoyê qerebîber. Û noko em ê bi hev di re tevdin, bi kêfçe çetine teve hev di nobê em ê bi desta tevdin çêtir e. Û sakin li vir em çi tev goşt dikin, kevçîk simîtê memûniyê, manê goşt rind hev di digirê, bi îtîbar xwe re derdikevê û goştan libê ser xwe nogirê, hev simîto dê li hev di bigirê. Û li vê derê jî tiştê heşîn ê meyûr kiriye em ê gî tev goşt dikin. Û em ê wê tiştê heşîn û goşt bo rind bi hev diramistin bi destî xwe. Bila ne wekî hêvîr bibe. Û me xelas kir şîndo em ê nû ku dest bi hebandinê bikin. Havay becanê reş em ê her mobînê di quta becanê reş em ê goşt têkinê. Û hina me becanê reş ê silef xelas kir, em ê rind bikişin ser ev de. Manê goşt û becanê reş rind an û bev div bizeliqin û em ê têkin legonê firnê. Becanê reş gî xelas bîn û em ê dest bi petata bikin. Wê jî wekî becanê reş mabînê her du parça em ê goşt têkinê yanê ne pir qaling û ne pir tenik jî. Û noko no petata jî lê bi menzerê xwe pir şêrîn dibe û tehmê xwe jî pir xweş e. Û noko em ê becanekê wano dîsa tenik tenik hûr kin û dînin ser becanê reş yo ser petata. Û bîberê hişîn yanî ê tûj û şêrîn. Û noko li paşî em ê dîsa xwe bireşînin ser becanê reş û wê tiştino. Û qerebîbero bihoro. Û hina hazir bî em ê dest pê bikin wereqê zibdê em ê berîgî dînin ser wê tiştî û paşê wereqê elemînyum manê elemînyum bi tenê zirarê yanî bi xwarinê dike bi mero dike fe wereqê zibdê diparêzêne. Hona em ê rind dûr lagunê re bisebitînin û em ê têkin firnê. Wekî sê rib saet û heta saetekê û em ê sekin bihêlêno. Li vir baconê reş em ê sekin nono rind bûye pir rind bûye. Fano ku em ê dîso legonê xwe biftilîn îçi firnê û devo oçiq bê manê çikî jûr ve biqemirê. Û li vê derê ez dixwazim tamê biroştinê têkeve somkê me li ser komirê biroştî du komiro ez ê germ bikim û çiçik zêt vo têkim li vireqê silûfen û têkim legonê pir xweş dertê tamê biroştinê yanê jê tê û hino şîvê me hozir bî û saeta we xweş û min bibînin di xêr û xweşiyê de.